بازار تذكرم تجاركي بالمزر بازار أخذ زانك المزرار يار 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 عیششان دلی پر شوتی بو پر در شوتی بو پر کشیاجی جبروی از گلکی گوه خدا نا عیششان İzmir'e vefat kır tu kes beni hsa mesela jçe bu ko eva jim bu kabul nekir heviti kabul nekir malbat hemi xwa qarşı derket mesela hember derketin o jî çankir serê xwe hinda derket bi hestê xwe bi evîndariya xwe evî tiştê anî ziman tu xwe jî zanî li İran li Iraqê li her derê Arifê Cizîrê ra nizam kêra yani qesetî wî hene guhê xwe danê hemberê mêran wekî çand şerekî kiriye yani dengbêjiya xwe din jiyana eşeşan da tiştê wisa hebû yek heta ser dayîka xwe jî derxistiye mesela ama derdê malbatê gelekî keşe yani eke bidîtane tê bikuştane yani kuştina wî